Belê dîsa em li Geverê ne, dîsa em di nav davetekê de ne. Vê carê daveta jinan e. Jin bi devkî strana dibêjin. Vê gavê jî strana Momê tête gotin. Strana Momê yek ji stranên herî navûbang û qedîm ya vê navçeyê û zêdetir jî jin dibêjin. Ji xwe berê jî me gelek cara behsa davatên Geverê, Çelê, Şemzîna û bi giştî parêzgeha Colemêrgê kiribû. Ya rastî çi gotin bû nîne. Mirov çiqas pesnê van resenî û edet û kevneşopiyan bide jî renge gotin têrê neke. Jin bi devkî stranên qedîm govendeke gelek maqûl û esîl girtine di nav govendekê de. Li aliyekî stranên wan yên xweş, li aliyekî terza van ya govendê, li aliyekî din cil û bergên wan yên kurd û kurdevarî jinên Colemêrgê ne, cilê jinên Geverê ne, yên Çelê ne beşdar bûne di nav govendekê de û bi vî rengî govend girtine. Ez dê ji wan bipirsim. Selam aleykum xaletê. Dotên me xweş ê, Geverê xweş e. Em gelek memnûn e. Bu qeder sıra be. Hing hemû daweta hot we bi devkî strana dibêjin yan ne? Erê. Kîjan stran têne gotin? Xwedê ez nizanim. Tu bi xwe nizanî? Na. Aha. Dê pirsyara te Dê pirsyara te kem. Çawan in dawetê ve? Me gelek xweş in. Hing çawa xwe bo dawetekê hazir dikin? Em weko evekê xwe hazir dikin. Hint zêde çi ne. Cil û berga hazir dikin. Hing ez dê berdewam bim dê pirsyar kem. Da pirsyara te bikem. Te çawa xwe bo wê dawetê hazir kiriye? Vallahi em gelek keyfxweş in bo wê dawetê. Daweta me ya ezîz e, zavayê me jî gelek rind e. Keyfa me gelek hatiye. Hindek cih jî pê saz û eva davetê dikin. Lêre bi devkî tê gotin. Gel dengbêjiyê dibêjin. Gelek kêm deng hatî dibitin. Keyfxweş in gelek sax bi spas dikim. Û cil û berg jî yanî hîn cil û bergekî çawa hezir dikin bo daweta? Monê em hemî tu bê me de dibînî gele can in gele em hemî ca hewke pê dikin. Zemana me yê kurdê hewke ye em ê hem hewke dewam bikin. Baş e pîroz bît. Belê weke me got bi rastî dîmenên gelek rengîn in. Taybet dîmenên jina di nav davatê de keç û jinên parêzgeha Colemêrgê yên Geverê yên Çelê govenda van rêza govendê dirêj dibe. Weke me got ya ji hemû ya girîngtir rastî stran in. Ji ber çi? Ji ber ku hindek stranên ku niha di nav van dawatan de têne gotin êdî berev mirinê ve çi. Wate êdî têne jibîrkirin. Strana Mem Ebasî ye û Momê ye û Hicrokê ye û Dolabê ye û gelek stranên dewlemend, gelek stranên xweş yên vê navçeyê, vê parêzgehê hene ku hêdî hêdî têne jibîrkirin. Heman demê bi rêka wê tarzê ew strane jî têne parastin, dubare têne gotin. Yanî ez têm û têm û têm ber rêza dawatê, rêza dawatê xilas nabe bila hevkarê min Eshet nîşan bidetin daveta jinên Geverê.